Silav û rêz dost û hevalên hêja, hêvîdar im ku hûn hemû baş bin. Îro rojeke gelekî xweş e ji bo min ji ber ku ez hatime bazarekê, lê ev bazar ne bazarek ji rêzê ye. Li vê bazarê hûn dikarin her tiştê ku ji we re lazim rehetî bibînin û ji xwe re bikirin. Ez ê hewl bidim ku hin cihên wê yê sereke bi we re parve bikim. Kerem kin em herin dest pê bikin. Belê niha em ketine nav bazarê de ka em binêrin çi heye çi nîne. Quanto spende dimmi? Dimmi. Mesela ji bo vê pirsim ev çi qas ye bisikletekî wiha? Non ne dici niente. Quanto costa? 90. 90. Dibêje ev not euroyî ye. Tiştekî xweşik. Tiştekî xweşik dixwî. Grazie mille. Li vê bazarê tiştekî gelek xweş heye ew jî çi ye? Eger tu bi we re bazarê bikê yanî bê 50 euroyî tu bêjê sihî bide min 100% wê wê daxê fiyat daxê wê daşikandinê bike ji bo te ew jî baş e. Û bi rastî jî tiştên gelekî cuda hene li vê dê. Gelê teyvên kevin hene yên nû hene. Vê de plak heye plaka elektronîk heye. Vî alî pirtûk hene. Destê duyem jî yên nû jî hene. Li vir jî hîn kevirên ecêb in. Firaxên organîk tênin mesela tênin vê de difiroşin. Wek bîberê wan wek gûzên wan e. Bacanê sotişkirî. Û fasolî ne werhasil xwarinên wan yê herêmî hene. Li vir jî zeytûn, zeytûn diyar e. Nanê xwe, zeytûnê xwe. Ne tenê kesên xwecihî têne vê dê yanî yê ku li Romayê dijîn, yê ku ji derve hatin wek turîst hatin jî seredana vê bazarê dikin. Ji ber ku gelekî mezin e û tê naskirin jî. Yanî navê vê dê jî bixwazim bêjim navê vê dê Porte Porteze tê gotin. Li gelek cihan jî tê zanîn ji xwe gelek kes têne vê dê jî hem kirîn danûstandina xwe dikin hem jî wek gerekê dikin. Bi vî rengî. Çawa? Çawa başî? Zor spas kaka çonî ez video dikişênim mişkile nîne. Tu başî? Zor spas kaka giyan. Ez gelek baş. Ev kaka jî xelkê rojhilat e. İnsanekî baş e li vê de dezgeha wî heye. Xwe va tişta difiroşe ew jî. Baş e kaka, serçav. Rastî însanekî baş bû min vê dê nas kirin gez hatime vê dê. Niha jî cihekî ku ez dinasim heye ez ê herime cem wî kama îro çi cemê heye tiştek heye nîne. Ciao amico. Ciao. Come stai? Tutto a posto? Kamerayê destê duyem min lê baş naxuyî. Çi heye? Tiştekî baş nîne vê hefteyê cemê. Okay, ciao. Grazie mille. Ciao. Rastî vê hefteyê tiştekî xweş li cemê nebû. Lê di heftî berê min çi cemê kirîbû? Min GoPro 5 cemê kirîbû di heftî berê. Fiyetekî baş bû rastî li gor wan cihên din. Destê duyem bû. Lê hingî ez çûm û tême vê dê rastî jî gelek gelek baş min nas dikin. Her heftî ez tême vê bazarê. Rojeke ku yan jî hefteyeke ku ez newime vê dê ez wek nexwe nexweş hîs dikim ne baş im. Ji ber wê her yekşem ez tême vê dê û tişta dinêrim. Tiştekî lazim hebe ez ji vê dê dikirim. Gelek tişt hene. Tu çi bixwazî tu dikare li vê bazarê bibînî. Li wir tiştên xweşik min dîtin ez hatime vê dî. Li wir jî gelek peyker hene. Bi vî rengî. Rastî jî xweşik çêkirine. Vê hefteyê tiştek nedixuya. Tiştekî ji bo kirînê ji bo min rastî. Li nihakê ber bi aliyê cilan min bazara cilan ve diçim. 50 sentî. Tişî 3 euro ya dibêjim. Bi vî rengî ne gelek ciwan. Euro kên ev jî mesela. Ev tiştê ji bo jinan bi euro kên e. Pantor werhasil qot in. Mesela ev qot yê mêran e ji bo mêran. Mesela ev qot 2 euro ye. Yan jî cûrene dî hene 2 euro yani. Kalo ji wê daha ezanê bang didî. Ev tişt 50 sentîm e. Ji bo jinan ev. Vê tu lê bigerê bibîne. 50 sentîm. Ne tiştek bû. Gelekî bigerê bazarê tevlî hev bikê û tiya xwe bibînê û bikirê. Gelekî mezin e ji ber wê yanî insan digere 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 heta tiştê ku dilê xwe dixwazê wa dikirê erzanî dikirê. Wê cara dî min pantorek kirîbû eurokê min pantorek eurokê kirî. Wek du qapriya min kirî mesela yeka wê du euroya bû. Normal tu herê maxezê mesela bêjî ez ê bikirim. Li wê dê 20 euro wilo bû. Lê li wê dê min du euroya kirî. Gelekî baş jî bûn. Ne xirab bûn baş bûn. Kêr tên. Ev jî qaxizcî ye. Her heftî têm ev der wilo ye. Ev stayla wî ye. Vê dêne vê dê tije qaxez in û hawîr dorê wilo qaxez in. Wana dê hevdû jî. Tarza wî ye û şêweya wî ye. Dai dimmi. Allora, qui Fratelli Caponi. Dai Fratelli Caponi, solo qualità, borse, sincerità e allegria. Guarda. Nome? Ah, Fratelli Caponi. Fratelli Caponi. Sì. Ponte Grotta numero 2, Monte Decoro Maddaloni. Ok, ok, grazie, ciao. Adios, hombre, grazie. Ciao, buon lavoro. Wiha jî got qey ez reklamê yan jî tiştekî dikim navê cihê xwe û adres navnîşana xwe ji min re digotin. Fantastico. Google Assistant. Così. Problem. Next Kalo jî vê dê mekîneyên ku vehûr dike ve bi teşiyê re difiroşe. Û vêga gelek caran cihan dîtiye va li vê dê jî heye. Wisa va wilo dibekê. Ew qas gêzer hûr kirine feqîro. Lê weke cihê we dîtin serê kom nabin ya li vê dê. Problemek heye di kalo de nikare bifiroşe malê xwe. Strana, oh. Che era uomo o era donna? Ew qe hûr kirine. Oh sì, sì, se l'ha vista, l'ha vista. Ciao bello. Ok, grazie mille, ciao. Ciao ciao. Volevo andare da Zara ma non mi conviene. Li ser dezgehê xalo ti kes nedît. Wellahî ecêb bû. Wekî dîn tije dibin ev dezgehê bi vî rengî lê nikarî qey bakê divê bakê dengê xwe bilind kê. Belê heval ez rastî jî betilîm ya hinekî û ez birçî jî bûm. Ez ê li kafeyekê rûnim niha wê dê wek cappuccinoyek û cornetto yanî cornettoyê çi ye? Kruvasan e û rastî jî ew taşteya îtalyanan e ya gelemperî. Kruvasanek cappuccinoyekê dixwin taştê xilas dibin yanî taştê weke me tişta hûr nakin û zeytûn û zepanîr û çi tiştek nîne. Tenê wê dikin û taştê xilas dibe diçe. Ez nehatime kafeya kozê rûnim. Her car teme vê oxta teme vê bazarê. Jê rûniştin nîne. Ha hay baş e ya geç. Her min dur tiştekî goz dixwazim. Bêjim ji bo wan. Ciao. Un cappuccino, anche un cornetto. 2,20. Prego. منها فيشا خوستا فيشا خوستا زنها در سپارشا خودم. Ciao. Un cappuccino, un cornetto, per favore. Cappuccino هم حاضر بکن. قهوه من. هو تشيل Eccola. Grazie. Che ti serve? Anche un, Cornetto va una ragazza. un bicchiere d'acqua. Anche. Attivo mio. Cornetto. Arrivo. Solo questo? No, con questo marmellata? Per favore, sì, questo marmellata. Grazie. Cornetto ci sta. Qehwa xwe û cornetto anî lê cornetto em dixwest nebû. Vî rengî mabû. Vî rengiyê nava wê de rîçal heye bi cappuccinoyê re. Ew jî çêkibû haya qehwa me. Em ê ha bixwin. Em biceribînin. Bi rastî jî xweş lê hinekî cemidiye. Lê Temayê xweş e. Belê hevalino me cornetto xwe cappuccino xwe xwar kêm zêde têr bûm niha jî gerê berdewam dikim. Ne hewce ku dezgehê deynin. Hin kes hema wilo çarşefa xwe spî deyne û firaqê destê xwe de deyne serê û difiroşe. Bi vî rengî. Ev der gelekî rehet e ji vî alî ve. Hinekê jî wir hema ser rê danîne. Ne tiştek, ne cilikek. Hema wilo. Solo guardando. Li vir jî tiştên xwecihî tên firotin. Nanê hişkirî heye. Baharat gelek hene. Cure baharan, biberan, her hasil. Naneye. Behîv lê de hene. Questi dal Sicilia? Calabria, non Sicilia. Oh, scusi, Calabria. Sbagliamo, Sbagliato. La Sicilia cassate, queste cose qua non si dividono. Va bene, ho sbagliato. Ok, grazie mille. Bu rastî jî. Min got me ew firax heme ji aliyê Sicilyayê ne. Got na Calabria û aciz bû. Di vê navbirê de Sicilya jî herêmeke serbixwe ye yanî ala we heye hesil xwe bi xwe rêve dibin. Lê girêdayî İtalyayê ne dîse jî ev jî agahiyek piçûk bû. Bi rastî jî Roma'ya tişt gelek baş. Hewa gelekî gelekî germ e û bi rastî jî mirov gelekî tî dibe lê bi vî awayî gelek cihan hûn dikarin bi vî rengî çeşmeyan bibînin, kaniyan bibînin û ji tenê ji bo we çi pêwîst e yani hûn dikarin ji xwe re şûşeyekê yan jî hûn dikarin destê xwe bidin ber vexwin. Ev jî xweşiyeke din ya Romayê bû. Bazar hêdî hêdî ber bi xilasbûnê ve diçe. Firaqê xwe kom dikin, bazar radikin ji ber ku ev der heta saet tenê saet 2. Doyê piştî nîvro vekiriye. Sibaha zû vedikin heta doyê piştî nîvro piştî wê dezgeha hemika xira dikin û diçin û heta hefteyeke dî nû tên. Ez jî hema bêje hatime dawiya bazarê. Bazar tamamı bi vî rengî bû û we gelek tişt dîtin di nav bazarê de. Gelek tiştên jev cuda û fiyatê wa kêm zêde we dît. Porte Porteze ev bû bazara Porte Portezeyê û bi rastî jî dîsa rojeke xweş bû ji bo min. Hêvîdar im ku we ev vîdeo ecibandibe. Heger we vîdeo ecibandibe ji bîr nekin bibin endamên kanalê, derdora xwe re parve bikin, vîdeoyan biecibînin û di bin vîdeoyan de jî bin vê vîdeoyê de jî miheqeq şîroveyên xwe binivîsin û xweşiyan jî rexneyên xwe binivîsin da ku ez zanibim li gor wê tev bigerim. Heta vîdeoyeke din bimênin xweşiyê de bi xatirê we.